Hêvdar dema te xweş be. 19 tîrmehê li te pîroz be. Dema we jî baş be 19 tîrmehê li we û hemû bînerên ku li me temaşe dikin pîroz be. Belê. Gelekî spas. Şoreşa 19 tîrmehê ji bajarê Kobanê çirûska wê ji vir de dest pê kir. Beriya vê bi 14 salan em dikevin sala panzdemîn ku bi hêza gelê Kurd bi Têkoşînekî pir mezin ji aliyê xelkê Kobanî, ciwan, dayîk, bav û kal çawa bi zor û zehmetiyekî pir mezin rejîma Be'es ji vir derxistin. Ji ber ku beriya ku ev şoreş bê destpêkirin tenê yek al, yek ziman li ser Kurdan di navenda bajarekî Kurdan de li ser wan hate ferzkirin. Gelek car rastî îşkence û lêxistinê dihatin, gelek car ji bona hin tiştên biçûk, ji bona tenê mafê axaftinê diketin zîndanên Helebê û Şamê û yê ku ti kesî nikaribû nêzî wan deran bibiya. Bi vê îradê, bi vînekî xurt, bi tekoşînekî mezin ciwanên Kobanî hêdî hêdî bi awayekî veşartî kar û xebatên pir mezin didane meşandin. Gelek caran dihatin girtin. Tevî ku Newrozê wan çêdibûn, dema ku yek agir bi şev pê dixist yê şeva Newrozê, diçûn ew malbat bi tevahî digirtin û dixistin zîndanê û nedihiştin ku ew Newroz bi awayekî xweş û geş bê çêkirin. Her Newroz qedexe dikirin, her cilê kurdî qedexe dikirin, her ziman qedexe dikirin. Dema ku yek tenê sê rengan bixê destê xwe, gelek kes bi vê yekê jî hatine girtin, ketine zîndanê. Yanî ji bona tiştên hane ku divê her kes mafê xwe ye, ji mafê xwe ye bi rengê xwe derkeve, bi zimanê xwe derkeve lê rejîma Be'es me didît ku çawa li dibistanan em jî zarok bûn, em jî di dibistanê wan de mezin bûn. Me rastî jî ev îşkence û zehmetî û lêxistin didît ku çawa li yê li kêleka me dixistin ji ber ku kurdî diaxifîn yanî biborîn bi erebî diaxifîn. Yê ku bi erebî nizanibe jî wê her bêdeng bimîne, wê her xwe hîs bike ku kêmaniyekî pir mezin kiriye ji ber ku kurd e. Lê piştî ku ev şoreşa Kuzdey Tîrmehê li dar bû, piştî ku ev şoreş hat destpêkirin êdî her kes yê ku xarziyê kurdan e jî serbilind e ku kurd e. Tekoşînekî pir mezin hate meşandin ji Kobaniya berxwedêr hat naskirin ji wê rojê de êdî Kobanê nemabû Eyn el Ereb ji wê rojê de êdî her kurdek destê xwe li sînga xwe dixist û digot ez ji Kobanê me, ji Rojavayê Kurdistanê me. Şoreşê ji ber ku li Rojavayê Kurdistanê ji wan deman de dest pê kir bajar bi bajar êdî kurd rabûn ser piyan, kurd bêyî mafê xwe ketin. Dîsa jî em dikarin bêjin piştî wê dîsa jî berxwedana 2014 careke din xwestin navê Kobanê bi armanca ku bixin Eynul Îslam. Ev mijar careke din bi hatina hikûmeta Sûriyê re dîsa dixwazin navên Kurdan bixin yanî navên bajarê Kurdan bixin Eynul Ereb. Lê gelê Kobanî yê Rojava bi tevahî vê yekê dibêje ku ev şoreşa ku me dayî destpêkirin bedelên gelek giranbuha tê de dayî, ji rih û giyanê xwe yê herî giranbuha me bedel xistiye navê şoreşê. Em ê ti carî qebûl nekin navên bajarên me bên guhertin. Em ê her di nav vê şoreşê de wê her nozdehê tîrmehê dewam bike. Em vegerin li ser şahiya me. Rastî jî çîrokê şoreşê gelekî pir in. Ez çiqas qal bikim jî têrê nake lê ez ê vegerim behsa bernameya îro bikim. Îro di bin dirûşmeya bi rihê berxwedana çardehê tîrmehê berxwedana zîndanan em ê xwedî li berxwedana nozdehê tîrmehê berxwedana gelan derkevin. Wê îro li bajarê Kobanê li Meleba ango lîstgeha Şehîd Bawer Agir li vê derê xelk bi gelek deveran jî mêvan jî hene. Di hunermendên gelek xwedî qedir giranbuha Yê ku Kobanî gelekî kêfa xwe ji wan re tê, stranên wan hez dikin. Yek jê em dikarin bêjin Baran yê koma Awazê Çiyan, her wiha Berbang Helat jî ew jî wê hazir bibe. Di nav vê bernameyê de rastî çand û hunera Baqî Xido ya Kobanê, Hîlala Zêrîn, komên Şano, Govend, Dîlan wê tevahî îro li wek hûn pişt me xuya dike jî ev Cihê hanî ku wê şahî lê çêbe. Rastî jî ev cih dema ku şahiyek çêdibe taybet ji bo salvegera nozdehê tîrmehê her xelk berê xwe dide vê derê. Em ê demê pêş de ji we re dîmenên xweş. pêşkêş bikin yê kombûna xelkê, kêfxweşiya xelkê, mesaja xelkê ya ku îro ji çirûska şoreşa nozdehê Tîrmehê derkeve û heta salên yanî bê dawî dewam bike, em ê ji bo we dîmenan jî pêşkêş bikin. Belê. Hêvîdar wekî din di derbarê şehiya ku te behsa wê kir niha di li cihê wê ye. Saet çenda dest pê dike? Belê ev min ji bîr kir ku di saet 6:30 de wê kombûn çêbe heta heftan jî wê bernameya wê bê destpêkirin. Belê. Em careke din dibêjin bira 19 Tîrmehê Şoreşa Rojava li ekîba wê ya bajarê Kobanê careke din em pîroz dikin. Hêvdar Heranî nûçegihana me ji bajarê Kobanê bajarê berxwedanê gelekî spas ji bo nake beşdarbûna te.